Bi egerê şorteka karebê li serê spideya evro agir ber bû bazarê niştiman li bajêrê Berdereş û nêzîkî 15 dukanan ziyaneka mezin pê ket. Evan dukandaran zehmeteka zor birbû heya wan bi xwe ev dukane danayîn lê hemî dihatê wan bû qurbaniyê şorteka karebê. ئەمن هەتا گەیشتمە ئێرە تەقریبەن ئاگر پیچەکەیشان مابوو کوژاندیانەوە تەقریبەن هەتا 15 دوکان 10 دوکان تەقریبەن هەما بوو ڕەژی ئەوانی دیش تەقریبەن پیچ پیچە حادسەیان پیچێک بوو حادسەکە زۆر گەورە بوو بەڕاستی خوا قوەتی ئەو کەسانەی بداوێ دوکانیان ڕوویدە ڕەژی هەیە دوکان تەقریبەن هەتا پێنج دەفتەری تێدایە هەشت دەفتەری تێدایە دوو دەفتەری تێدایە. Ev dukandare behsa gîrobûna tîmên agirvemirandinê dikin ku nekarîn di demek zû de vi agirê vemirînin, lewra ziyanên vi agirê gelek zêdetir bûn. ئاگرەکە سەعات شەشی بەیانی بوو، شەشی بەیانی شەش بەیانی هەتا هاتن پێ ڕانەگەشت تا ئەتفای هات پێ ڕانەگەشت کۆرەکاتەوە تاخیر هات ئا بە شۆرتەکە لە کێبڵ کاڕب چێ دەنگی لە تەقینەوە چابی لە پشت تەقینەوە ئاگر بلند بوو. داوامان هەیە لە حکومەت هاریکار ئەو فەقیرانە بکەن هەمووش دەڕگە شێوان یان تقریبا ئەو فەقیرانە تقریبا هەمووش قەرتە هەم محلی خۆیان نییە هەموو بە قەرتی نایتیان هەموو خودان تاجر قەرتیان لەسەرە هەم نایتیان و ئەوەش هەمی چوو چیان نەما یعنی بایی بلێ بایی بایی هەزار دینار ناو محلیان نەمایە هەموو ساقت بچوو سوتا. Tîmên agirvemirandinê jî sedemê serekiyê peydabûna vi agirê dizivirînin bo pêgîrnebûna van dukandaran bi rênmayên wan. Em wekû Rêveberiya Berevaniya Bajêr li Akrê li senterê qeza Berdereş li qeza Akrê me pişkinîn ser hemû dukanan hemî dukanan hatiye kirin ke mercên yan ku rênmayên berevaniya bajêrê cêbecê bikin belê cihê daxê ye li sinûrê qeza Berdereş 228 dukan me hene Tenha nizîkî 80 dukana pêgirî ê pirrînmayên me kiriye, evanên dî pêgirî pê nekiriye, lewma ev rîdanên hûdê çêbin. Û ev rîdana çêbû li demjimêr şeşê spêdê bi egerê şota karebê bûye ke piştî demjimêr şeşê spêdê kareba reîsî hatiye ve şotek li çêbû êk li van dukanan ev dukaneş ya cilik firûşa bûye û ev mat yan ev cilkê di nav de bûyne egerek here misaid ke agireke zî cihê xwe biket û agireke xweştir lê bêtin. Ziyanên vi agirê bi dehan hezar dolaran dihêne mezindekirin û her çende evro lijnek ji bo zanîna vê ziyanê hatiye pêkînan, lê hêj diyar nîne ev dukandara dihêne qerebûkirin yan jî ew dê bê kar û bê hal mînebe. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Berdereş.